Hûn bi xêr hatin. Di rojekê wek roja îro de yan jî di mehekî wek vê mehê de mehe ku em wek gelê Kurd, wek tevayî mirovahiyê di vê mehê de em ji dayik bûne. Ji bo wê jî em dibên ji bo gelê Kurd wekî ku em her tim ji nuh ve ji dayik dibin, ji nuh ve em xwe nas dikin û em rastiya xwe nas dikin, em dîroka xwe nas dikin. Ji bo vê jî di mehekî wek vê mehê de ji me re dîrok e, ji me re ji nuh ve xwe naskirin di vê mehê de ji me re mehekî qutsal e. Li ser vê esasiyê em tabûra Şehîd Hêvîdar di mehekî wek vê mehê de îlan dikin. Tabûra Şehîd Hêvîdar tabûrekî yên Üzgün tabûra YPJ bi navê Şehîd Hêvîdar em vedimezrînin û em vê tabûrê hediyeyî berxwedana Kobanê dikin û em dibêjin em her tim di xeta parastina rewa de, di xeta parastina jin û gelê Kurd û tevayî jinên cîhanê de em vê tabûrê hediyeyê hemû jinên cîhanê û jinên Kobanê û tevayî jinên YPJ dikin. Heval Hêvîdar. Hevalekî fermandar bû. Hevalê Hêvîdar em berê jî ev dinaskin. Hevalekî di jiyana xwe de, di tevlibîna xwe de hevalekî pir kedkar, pir fîdekar bû. Ji bo wê jî di vê rojê de di 2012 de hevala Hêvîdar li Til Temer şehîd dikeve. Ji bo wê jî em vê tavûrê ser navê wê ava dikin. Bila her kes bizanibe bi şehadeta yek hevalî re tu car em zeîf nabin. Yan jî em tu car bi bin nakevin. Wekî jina Kurd, wekî jinên cîhanê em ji bo wan her tim û tim zêde dibin, em tim xwe zêde dikin. Yek heval şehîd dikeve, şûnê yek hevalî tabûr tên avakirin, bîlik tên avakirin, bi dehan navê şehîda li xwe dikin, bi dehan întîqamê şehîda radikin, bi dehan navê wan û întîqamê wan û berxwedaniya wan dewam dikin. Ji bo wê jî em dibêjin, tu car li hember teslîmkariyê û li hember zilma 5000 sal û li hember ew unfa li dijî jin ê ku bi sala li ser me dewam dike, tu car em teslîm nabin. Ji ber ku di vê mehê de, di 25ê vê mehê de salvegera unfa didda jin dijî jinê salvegera wê jî. Ji bo vê jî em wek jinên YPJ em ê her tim û tim ber xwe bidin li hemî hemberî hemî êrişên li derve û hundir, li hember zilma ku li ser jinê, him tecawiza li ser jinê, him jî êrişên kuştinê li ser jinê ji dîrokê û heta niha. Em tu car li hember van serê xwe natewînin. Em ê her tim bi îradakî mezin, bi qewetkê mezin, bi yekitiya jinê Kurd ê YPJ û bi tevayî jinên cîhanê em ê her tim ber û ber xwe bidin. Bila dinya alem hemî bizanibe. Bila bibinin hunera jinê Kurd. Berxwedana jinê Kurd wek Bêrêtan, wek Zîlan, wek Semayan, wek Viyanan, wek Avyanan, wek Evînan û wek Hêvîdaran û her wiha bi sedan û bi hezaran wek vê hevalna. Tu car bila çavê vê hevalna vekirî nemînin. Em ê li pê wan her bimeşin. Em kêm nabin, em her zêde dibin. Bila her kes bizanibe berxwedaniya Kobaniyê û berxwedaniya çeperên şer de bi berxwedaniya jinê Kurd bilind dibe. Îro ger berxwedanî Kobanê de heye, îro ger îradek heye ew jî jinê YPJ ye. Berxwedaniya jinê Kurd di dinyayê de deng veda. Îro dinya alem hemî dibîne û em hemî jî dibînin. Em ne ew keçên ku ji bo xayetên biçûk, ji bo em jiyanekê erzan, ji bo jiyanekê vala û pûç em tu car ji xwe re qebûl nakin û em tu cara xwe teslîmî wê jiyana vala nakin. Ev berxwedanî û ev îrade di saya şehîdên me yê tekoşînê de, di hemî şehîdên me yê Kurdistanê di şexsê wan de wê jin her tim bindest ba. Wê îrada jin negihîşte vê îradê. Di dinyê de tu kes wek Rêber Apo ji bo jinê ked nedaye. Jin negandî vê estê. Ema Rêber Apo Serokê me her tim û tim ji bo jin ked daye. Ji bo jî em dibêjin, em wek jinên Kurd, wek endamê YPJ em her tim dêndarê şehîdê xwe û rêberê xwe ne. Her çiqas em bikin, em nikan ji bin keda Rêber Apo derkevin. Em çiqas bikin û em çiqas şehîd jî bikevin, Em dêdarê şehîdê xwe ne. Ema em ê her tim pê xeta Şehîd Bêrêtan, Şehîd Zîlan û ji bo vê jî bila malbetê şehîdên me bila dilê wan rehet be. fikrê wan her rehet be em her û her li pêş şehîdê xwe dimeşin. Heta yek hêvîdar hebe em ê daha bikevin cihê wî de. Yek heval şehîd bikeve em ê bi seda bikevin cihê wî de. Ji bo vê jî em tabûra Şehîd Hêvîdar li hemî miletê xwe û li endamê YPJ û YPG û li tevayî gelê Kurd û hemî însanên ku îro di xeta însanetiyê de dimeşin, em vê tabûrê li hemiyan pîroz dikin û em dibijin ne wê bibe tabûra yekê, wê her tim tabûr zêde bibin. Wê her tim hêza me bilind bibe û em ê tu car serê xwe ji koletiyê re, ji bindestiyê re netewînin. Xeta berxwedaniyê xeta me ya esas ye. Parastina Rêber Apo û şehîdê xwe ev ji bo me çizgi ye, ev ji bo me mebde ye. Heta dawê jî em tawîz nadin vê. Em ê her tim di xeta berxwedaniyê de û bi rizgarkirina jinê Kurd, Di xeta parastina rewa ya YPJ'ê de em ê esas bigirin û dîsa jî em dibin tabûra Şehîd Hêvîdar li hemû mîvanên me û li endamê YPJ û YPG û li Rêber Apo li hemî malbetê şehîdan em pîroz dikin. Em spasiya heval Fermandara Giştî ya YPJ'ê heval Zîlan dikin. Heval Ana Birayê Şehîd Hêvîdar û Kerem Sir Sahê. A sersala şehîda Hêvîda li YPG'ê, li YPC'ê û dayikê şehîda û li bavê şehîda û kesê hazir pîroz û bimbarik dikim. Îro ji kaj malbat ji me re fexr a em li vê dê hazir in. Heke hêvîdarek çû bi seda hêvîdar cihê girtiye. Bi seda hêvîdara cihê wê girtiye. Îro jina Kurd berê digotina ma namûs e. Îro jina Kurd namûsa Kurda tema diparêzê. Îro dinya alem ser disekinê dibêje gero ev çi jin e, ev kê çê kiriya, ev ji kû dê hatiye, kê quwet daye de, kê hêz daye de, kê quwet daye, kê hêz daye, ji kû dê hatiye. Ev medresa Serok Apo ye, ev ji quweta wî ye, ev hêza wî ye, ev ên ku yê çi kesê bindest xilas dikin. Ev in, ev in em îro serê xwe ba bilind dikin, serkeftin ji we hemû kara, serkeftin ji we hemû kara. Em spasiya birayê şehîd dikin. Ana û seroka desteya Desteya Jinê Emîne Omer Ekrem li ser sehnê. Em vê tabûra bi navê Şehîd Hêvîdar, em malbata Şehîd Hêvîdar û li hemû şehîdên hemû malbatên şehîdan em pîroz dikin. Em sersaxiyê didine malbata Şehîd Hêvîdar û hemû malbatên şehîda û Serokê Rêber Serok Abdullah Ocalan dikin. Îro em hatine me weke Desteya Jin û hemû jinên Rêveberiya Xweseriya Demokrat em li vir hazir in ji ber munasebe roja em bêjin Yom el Alemî li Munahadat el Unf Didd el Mer'a ew jî 25 meha yazdeha ye. Ev roja ha dinya hemû tev de hikûmet, saziyê ne hikûmî yê sivîl hemû çalakiyê mezin rabin ji bo di wecihê vê unfê de rabin. Çima ev sazî û ev hikûmet û ev cihê ne cihê resmî û yê ne resmî yanî yê cihê sivîl jî çima dirabin? Ji ber ku şideta dijî jinê şideta dijî mirovatiyê hemûyî ye. Ji ber ku ev şideta dijî înfê ji bo çi hatiye? Ji bo siyaseteke ne wekihevî neqebîna jin û mêr de ye. Ji ber ku înfa dijî jinê ew sebeba paşketina civaka ye. Ji bo vê yekê hemû dinya dirabê hevdû re çalakiya dikin, deqena we'î zêde bikin ji bo vê û hetekî jêr deynin û destê xwe bidine hev û dijî vê înfê derkevin. Niha sebeba ku em ji bo armanca ziyara me ji bo YPJ'ê, ji bo YPJ'ê îro ew quweta şer'î ya, ew quweta ku îro xwe isbat kir ku ew dijî şiddeta ku ser jinê tê kirin ku ew îro dijî wê nasekiniya li Şingalê xuya kir, Li Kobanê xuya kir ku jinên YPJ'ê îro û ev berxwedaniya hey mezin û vê xûneyê dirjênin di wecihê dijminekî de ku ew nasnama jinê li ba wî nîne. Ev dijminê ha ku îro îtîrafê bi jinê nake. Lê belê hêzên yekîtiyên jin ku îro hember wî disekinin isbat dikin ku em jinên îro em jinên weke hêzeke serbixwe û azad em xwedî em xwedî îradeke Azad in, em xwedî îradeke mezin in, moral ne mezin, em dirajine çek û sîlah, em bi hemberî vî dijminî derdikevin. Heta ku ev dijmin îde hesaba ji me dike û mefhûmekî şaşîtî îde dibake pêjeyê ku bi destê jina werine kuştin ew îro diçine cehnemê. Yanî mefhûmekî wayê şaş, mefhûmekî wana yê dijî jinê ya. Lê îro me weke jin, jinê Rojava, jinê YPJ xwe îsbat kirin ku îde ew ji keskî natirsin. Îro moralê wan bilind in. Îro civak ferqîtî neqeba jin û mêr tune ya. Îro em nîvê civakê ne. Ji bo wê yekê erkê xwe nas kirina va yekîtiyê parasta jin erkê xwe nas kirina bo îro ev welatê we ya û weke mêr ew jî divê parastina vî welatî bikin. Ji vê yekê îro ez bangewaziya xwe ji hemû jina re ez rê dikim bo yê ku karibê û rajê çekê xwe, rajê sîlah û erkê xwe yê parastinê miqate bibê tevlî hêzên yekîtiya jin bibê û îro berxwedanîke mezin û moralne bilind Tevlî ve hîze bibê ji ber ku îro welatê me bi hacete me hemûya ya ku em tev de em parastina vî welatî bikin û dîsa ez vê ez spasiya we dikim û ez pîroziya vê navendeha vekirina vê ketîba bi navê şehîda hêvîdar dikim. Zor spas ji we re. Hevaleke me helbestek amade kirî ana hûn û heval Dilsoz û me dawetî ser sehneyê dikin. Destpêkê te bi xêrhatina we dikim. Sersaxiyê ji malbatê şehîdan re tewînim û pişta xwe ber hemberî şehîdê Kurdistanê tewînim. Dayika şehîd, ez zanim dilê te burkan e jê agir e. Nale nala nasekinê, qalan xwîn e çare nîne, hêstir çava nebarîne. Kesk û sor û zer bilind hilde û li ser tirban bilîlîne. Baka ke min kesek nîne, baka ke min kesek nîne. Wê bi hezara çek û rixtîm rakin. Wê bibin sembola jiyanê. Wê bibin agir ji dilê DAIŞ û çetara. Û eger şehadetek hebe bila jiyana azad bê. Bila ji bo jiyana azad bê. Careke din bi xêrhatina we dikim û pişta xwe li ber hemberî şehîda tewînim. Sersaxiyê ji malbata şehîdî vî dara dixwazim û ji malbatê şehîda tewirim. Serkeftin. Hevalê me ana koro amade kirine. Em grupa şehîd Viyan kerem berse sahne. Navê min Viyan Mezlûm e. Belkî îro rojeke pir taybet e ji bo me. Çima? Ji ber ku bi rastî jî wilo rojeke pîroz e hem sal vegala hevalê şehîd e, şehîd Hêvîdar û ser wê erkê me tabûra xwe vekir, tabûra şehîd Hêvîdar. Bi rastî ez bêjim yanî ev roja min gotiye ji bo me pir pîroz, pir girîng e. Ji ber ku tiştê ku hevalê şehîd ji me dixwazin pir girîng e û pir jî wate ye yanî însan hele tabûrekî ser nêvî hevalê şehîd rake pir cuda ye. Êzada armanc wek tabûr erkê me destpêkê parastina jin û erkê duyemîn parastina gel giştî ye. Çima ji ber ku bîrebîr însana dîne yanî rewşa ku rojava tê de rewşa krîtîk e. Yanî rewşekî ku bi rastî jî berxwedanî û her tim şer bîrebîr tê kirin yanî ji bo me pir cuda ye. Ser vê erkê me jî tabûr vekir tabûra Şehîd Hêvî de. Bi rastî jî ez bêjim yanî heval pir kêfxweş in yanî giştî tabûr jî. Ji ber ku erkekî nû ye, erkekî cuda ye, ji ber ku nû nû erkeke nû nê hereketê nê eskertê jî zehf kêfxweş im û zehf jî bandor bûne ji ber ku nêvî awdekî şehîd rakirine, nêvî tabûrekî şehîd hêvî de. Armancê me dest pê em Kurd pêwîst be em wir kamî hereket bikin û amadekarî me jî heta dawî jî zaten em karibin bi şexsê hevalê Vîdar û bi şexsê ewqas şehîdî parçe şexsê hevalê Vîdar destek kuştina xwe kir. Şexsê heval Arî jî em berdewam dikin. Meşa xwe heta dawî jî em berdewam dikin wek jinekê ez bêjim. Û ez bêjim yanî bi rastî jî em xwe wijdan ezabê dikişin. Çima ji ber ku bîrebîr însan dimîne nav berxwedana Kobanê tê meşandin berxwedaneke bi hempa ye. Yanî tu car însan nikane biaxive jî bi rastî jî însan re giran tê. Dema me ew tişta dît bi rastî jî ez bêjim yanî wek tabûr hemî hevalan em biçin Kobanê. Ema yanî nû jî bû bi rastî jî her kesî ji Kobanê Kobanê. Yani ev ji vê wateyeke cuda bi rastî jî heval pir xwe têkilîne. Pir jî dixwazin bîrebîr erkê xwe bînin cî. Û em bêjin heta dawî em pişt Kobanê ne. Û ev tabûr jî hediye ji bo Kobanê. Belkî em neçin ema min ruh û can jî Kobanê re ne. Bi rastî em têkilî nekin. Ema kengî pêwîst be jî em ji bo Kobanê amade ne û ji bo hemî derê jî. Û armanca me jî em wek jin hemî ez ber hemî hevalan dibêjim wek jin destpêke em soza şopandina şehîdî Vîdar û hemî şehîdên me em bişopînin û heta dawî jî bibin riya ronakiya wan yên tu caran em pişta xwe nedin wan û em jî soz didin heta dawî jî em xwe bişopînin. Fikr û ramanê roj û ronahî ne em xwediyê şehîdan in. Hevalê hêja, tu ca gotina serokatiyê ji bîr nekin. Heger hêzê cîhanê tevahî hemberî me şer bikin, em ê li ber xwe bidin, em ê li ber xwe bidin. Gelê welat, gelê welat, vê mesajê bigihînin serokatiya min, bigihînin roj û ronahiya min, jê re bêjin. Heval Arîn pir te hez dike. Heval Arîn pir te hez dike. Gelê welat, ez şervana Pêvîdar û Berîtan im. Ez şervana Zîlan û Şêlan im. Ew heval çawa bû çirûskê azadiyê. Ez ê bibim agir li ser Kobanê. Ez ê bibim agir li ser Kobanê. Hevalê min. Hevalê min. Hevalê min mirin carekî tê. Bi carî jî em şeref û namûs bimirin ber xaka welatê xwe. Xatirê we hevalê ez diçim. Hevalê hêja, ji bîr nekin. Çawa Şehîd Hêvîdar bû ronahêlî Tiltemir. Bi şexsê Şehîd Hêvîdar em çi car bin nakevin. Ez ê bibim ronahê li ser Kobanê. Ez ê bibim ronahê li ser Kobanê. Xatirê we ez diçim. Şerme hevalno şerme. Kara bin moralê xwe bilind bikin. Em YPG û YPJ ne. Em hêza parastina gel in. Heta ji me xwe di canê me de hebe. Em tu carî nexewin. Em tu carî nehêlin dijmin têke baxa me de. Em ê xwestina xwe Kobanê azad bikin. Reva heval serhecra be. Heger jiyanek hebe, ez ê heta dawî tekoşîn bikim. Heger mirinek hebe, bila kêleka Arîn û Hêvîdar û Viyan be. Heydê hevalno, em ê Kobanê xwîna xwe av bidin. Heger azadiyek hebe, bila azadiyeke bi ronî be. Heydê hevalno, meşin. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Şehîd namirin. خلاص.